Dîsa em vegerine ve Dihokê, Berêz Lînûs ku endamê Civata Parêzgeha Dihokê gel me de ye. Berêz Lînûs dixwaze lêborînê dikin lê ji aliyê meydanî ve baştir e ku mirov zanyariya ji kes û kar heta serokê SAQF'ê jî werbigire ji ber hindê jî em min gîro bîn. Ez beriya ez biçim min behsa hindê kir ka hîn dê çi bikin ku hîn netrazîne yanî mebesta min civaka Krîstiyan li navxwe Iraqê berî ez biçime rêkarên nêvdewletî û heta Vatîkan jî. Bele, bele. Tebîî ye dihî kombînek hate kirin ji layê alê siyasî li deverê xirê wekî dibêjin gelek daxwaz hebîn û wekî dibêjin new'a weqfek hebîn ew jî derbarê wî îqsa û tehmîş ev li menteqê tête kirin. Êkî ji wan êkî ji wan xala ew bî ku her du qeza Tilkêf û Hemdaniyê bêne girêdan Encûmenê Wezîran bi şêwekê rasteqînî mubaşir du dîrkirina çi siraatê siyasî yên ew dî ser deverê xirê sê dîrkirina lîwaê taybet ev girêdanê bi Heşdî Şebî ji menteqê û înana careka dî her ew hêzêt emnî ev kurit wê deverê bi xwe hîmata emnî wê menteqê biketin. Yanî ev kêşe hemî her wisa wekî dibêjin dema van devera bête kirin ji layê madî û texsîsa bûdceyeke taybet bû van her du devera û peydakirina wekî dibêjin feraset karî bû bû cihê dû berê Berêz Lînûs hîn nabînin pirsgirêk renge mastır lê bê giştî bîn. Çi tiştek we piştrast kir ji Ewropê ve hîn parastî bin. Mesela hîn tometa bo Heşda Şebî, hikûmeta xwecihî ya wan navçeya dirêj dikin, vêt em bêyne jêk cuda kirin. Baş e eger ev tişte nehatine kirin, hîn dê çawa parastî bin wan navçeya? Mesela karesatê mastir bi serê we de nayên û li ser vê yekê Vatîkan ji bilî ku nameya wan a sersaxiyê hebîye, Ewroke li ser asta nêvdewletî piştî vekolîn hatine diyarkirin ji bo civaka Krîstiyan Iraqê. Çi Vatîkan be yan jî aliyên din yên nêvdewletî be, ewana çi axiftinek hebîye? Çaverê dikin zîka bêne ser xet. Yê rastî daîmen me me amaje pê kirê ku tef'îla wê bendê yê biryara Encûmenê Wezîran sala 2014 ev ê ser ku deştê Neynowa min heythul mebde bibite parêzgar bite bi parêzgehekê taybet bo bo kêm netewê li wê re da şên xwe îdara xwe bikin Ji alê siyasî û herwisa ji alê emnî. Rastî bêm ser pisyara cenabê te ku wekî dibêjin alê di nîv dewletê heta nûke bi şêweyekê rasteqîn nehatîne ser xetê bi tenê wekî dibêjin hestî û ewdî derbareyê vê vê ehdasayê dikirin çi ji layê mirove meseleka yê mirovayetiyê ne însanî ji layê wekî praktîkî heta nûke Çi alê siyasî nehatine ser xete. Em ê rosa berdewam daxwaza ji wan alê wekî dibêjin nêvdewletî bêne ser xete çunku vê pirêka zexteka siyasî ewana bêt bite kirin da da menteqe bigihete wekî dibêjin halê bi halê gelek deverê dî Iraqê da şên xelkê wê menteqe xwe parêzin da ev rê subahî Ev new'a rêdana careka dî nerûyê te ve wê deverê. Rêz Lîno Sodî şû endamê Civata Parêzgeha Duhokê payekê raste xwe ji Duhokê hîn gel me dabûn. Gelek spas bû.